Îmam Malikê kurê Dînarê Xwedê jê razî bîtin serhatiyek digel kêtkekê ya hey bêjin carekê evî îmamê he vî zahidê he xwarin dixwar. Parçeka goştî li ser xwarina wî hebû. Evê kêtka he Hat û devê xwe li vê parça goştî detin û dibetin. Ev îmamê he seht kete vê kêtka he ka dê çi lê ketin vî goştî he dê çi lê ketin dê çawa xwe bêjtin min seht kirê çava min seht kirê ka dê çi ketin min dît evê kêtka he ev goştê he nexwar. Bir dana ber derê kunekê. Ber kunekê û çû. Ez ecêb girtî mam xêr e evê kêtkahe goşt bir û goştî naxotin û dana vêrê. Gotê seht kemê marekî ji vê kunê derdikevîtin ev marê he yê kûre ye. Ev marê he yê kûre ye nabînîtin dîv rizqê xwe bikevîtin û rizqê xwe bixotin. Rebbil Alemîn ku dijminê wî ye ku kêtkek û navbeyna wî û marî de em hemî zanîn gelek dijminatiya heye û vêk nakin. Ev kêtkahe kire sebebê hindê ku vê parça goştî betin çinkî mesele mesela rizqî ye. Rebbil Alemîn yê nivîsî, Wema min dabbetin fil ardî illa alallahi rizquha. Ev heywanetê tu dibînî ser riyê erdî hemî rizqê wan ê li ser Rebbil Alemînî. Ev malê he jî ê ki ji wan e bû ku Rebbil Alemînî rizqê wî detin û hêşta rizqê wî yê may di vê dinya he de. Ji ber hindê dujmina wî ku kê dike ya musexer kirî ku bi çîtin goştî bû ber dayîn te ber derê kunê. Subhanallah ege eve heywanetek bîtin dujminêt êk bin bîte sebebê hindê rizqî çawa ez û tu yê bisurman ku dibêjîn la ilahe illallah Rabbil alemîn dê rizqê xwe ji me vegirîtin. Bila em çi cara xema rizqê xwe nexwin gelî bisurmana. Bila çi cara em Heramî malê xwe têr nekeyn. Heramî neynin malê xwe de. Zamaneke ev de em bînin gelek meamelêt heram yêt mişe bûy. Hemû xemma xelkekî ya bûye peydakirina parey û malî vêca çi bi helalî bîtin çi bi heramî. Pêxember bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem dê zamanek ser ummeta min de hête xwarê. Guh nade tê kanê ev kesê het vî zamanî de guh nade tê kanê ev malê tînte mala xwe kaş helalî înaye yan heramî. Bizabit ev wexte ye. Ev wexte ye ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behs ketin. Em dibînin gelek muamelatê tey çend cara dê bêjiyê dê bû ronkey ku şerîetê de ev muamele he dirust nîne rîba ye çênabîtin. Her wekî guh lê nebû û te bû dîwarekî gotî. Ebeden guhê xwe nade tê. Dê muamela xwe ketin û dê berdewam bîtin û guh nade tê kanê helal e û heram e. Muhîm pare bi dest ve bêtin. Vêca madem rizqê te li def Rebbil Alemînî dê bo çî malê hela heram înyet mala xwe de. Rebbil Alemînî rizqê te yê day tu bi ciwanî li dî fî rizqê hera bigere rizqekê helal bînet mala xwe de.